Li gundewarên Hesekê mijarek çêbûye bûye cihê aciziya xelkê yanî pir gazinan vê gavê jê dikin. Bi taybet li gundê Til Teyrê yê girêdayî Hesekê parzûngehek ango herraqek ya petrolê li wê derê hat dîtin. Ew parzûngeh him benzînê him mazotê û him yanî tiştên girêdayî wê derdixîne hildiberîne. Lê dûmana ku ji wê derê radibe bêhna gundiyên derdorê diçikîne bi taybet xelkên li gundê Til Teyrê. Ew jî bi gilî û gazin in û daxwaza çareserkirinê li aliyên peywendîdar dikin. Temaşvanên hêja ez li ser daxwaza girî û gazinên gundê Til Teyrê yê girêdayî bajarê Hesekê ve li ser riya Hesekê û Qamişlo ez hatime deverekê bi rastî hema nêzî gund bi yek kîlometre. Girî û gazinên wan hene. Bi rastî ji çavan ve diyar e ku ev dever li vir mazot tê parzûkirin. Binerin li vir heraqat hene. Ev heraqat li ser agir û tiştan vê dikevin, ji ber wê jî dûman derdikeve û gaz jê derdikevin. Girî û gazinên wan ew e ku bi rastî dibêjin ev dûmana derdikeve me ji halekî xistiye halek. Ne şev ne roj. Lê dibêjin me berê xwe daye ku bê çareserî em vegeriyane. Me jî li ser daxwaza wan em hatine bi rastî derdora sê heraqe ne. Lê dema ku em gihaştine vir ev heraqa hatine rawestandin. Helbet em ê van pirsên gundiyan ji aliyê peywendîdar bikin, kesên bi vê meseleyê re eleqedar. Hûn dizanin li nava li derdora gundê Til Teyrê gelek gund hene. Ev heraqat êdî dibin ser sedem ku him nexweşî ji ber ku dema pê dikevin dûmaneke ecêb derdikeve. Îja ew jî nêzî vî ciyê ku ez lê me, gundî ji ber wê jî girî û gazinên wan he. Helbet em ê berê xwe bidin aliyên peywendîdar da ku em bizanibin ev çawa plan heye, ruxset heye yan çawa hatî vêxistin.